Dikê lê rindikê lê lê gewrê rabe rabe çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tika tika hema neke zeva baka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî ez ê bi we re bim di xelekeke nû ji bernameya Bîranînin Gusîlê. Di xeleka me ya vê heftiyê de ez li mêvandariya bavê Sîpan û diya Sîpan im. Wê biaxivin li ser çîroka hevjîntiya wa û awayê zemawenda wa. Destpêkê em xêrhatina we dikin di bernameya me Bîranînin Gustîlê. Bi xêr hatin ser çavê me hatîn. Ehla û sehla ser çavan bi xêr hatin. Em careke din jî bi xêrhatina we dikin. Bavê Sîpan ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Ez bavê Sîpan im ji bajarê Dêrikê. Sê zarokê min hene du keçik û du kurik in û dayika wan heye. Li bajarê xwe mame heta niha û inşallah em bimînin. Belê. Diya Sîpan tu jî dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin ji kerema te? Ez Diya Sîpan im ev heft sal em zewicîne yanî û yanî bidayeta zewaca me gelekî xweş bû heta niha. Zarokê me niha hemd le sê hene Sîpan e û Dinya ye û Keçika min biçûçik e navê Sîdra ye û elhemdulillah zewaca me xweş e heta niha. Belê. Bavê Sîpan ji kerema te tu dikarî ji me re biaxivî li ser çîroka hevjîntiya te, çawa te diya Sîpan dît destpêkê? Piştî ez xêricî min ji mahadê ez bûm ustad weke min dixwest. Xweheke min hebû gelekî ezîz bû cem min ji biçûçiktir bû. Biriya wêne Min casîpan dît û ewla min casîpan jî dîtî min çav lê kir keçikeke feqîr bû taze bû yanî kêfa min jêr hat li wehle ula û xwê teala xiste nesîb. Belê diya Sîpan dema ku bavê Sîpan tu dîtî hingî te jî ew dît? Xweha wî ji cîrana me re gotibû, gotibû ev cîrana te gelekî xweşik e, min ji birayê xwe re gotiye bila wê bîne yanî. Me got xim nake bikewn yanî birayê li min cem me ne li mal in em ê werin cem we yanî cem ala cîranê me. Em hemû hatin wê dê ew jî hêdî hat wê derê. Me hevdû dît kêfa me ji hev re hat wê dê ez hatim ez xwestim sê çar roj çêbûn yanî bû behs û me her rew çêbûn. Her we nebû destmala çar bû şev bû goşev bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te her we bû her we nebû destmala çar bû şev bû goşev bû şev zêde bû ser milê cana min bû deyka te lê male bû bavkê te şixul hebû kêf kêfa min û te bû hevalo dora min çû kurora dora te bû. What's up with Y2K? K, K. What's up with Y2K? K, K. Her we bû her we nebû destmala çar bû. Belê bavê Sîpan dema ku te çû diya Sîpan xwest ti pirsgirêk nehatin pîşa we? Ê bi Xwedê ekîd e weke weke her aîlekî heta çê dibê yanî meşakil çê dibin li pêşiya wan e û meşakil ji qîbelê ehlê wêna yanî em nabêjin muarid bes daîmen wilo hinekî weke tu bêjî xwe dine xuya kirin ino esil em in. Ê bes ev qet tişt bihûrîn elhamdulillah. Piştî wêna me çû xwest bi maliyê xwe re bi birayê xwe re bi diya xwe re û me şîraniya xwe hedidan roja şîraniyê û piştî wêna bû şîranî. Şîraniya te li ku de bî? Şîraniya min nefsa dereke veley hebû bi Elqena Swês bi xwe dereke veley hebû wilo cemaka xweş tê de çêbû. Ma li wê dê me xista şîranî me ehl û dost ona ziman din ser wê dera vel. Belê. Diya Sîpan roja şîraniyê çi hestê te bû wê rojê? Yanî şuurekê xweş bû roja şêraniyê, roja ewliyê me şidin şêraniyê, roja nû tearifa min û wî bû. Gelekî şuurekê xweş bû gava ew hat ez dîtim û me ew dît yanî şuurekê gelekî bi min xweş hate. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çerdaye Xwestina bûkê. Bavê Sîpan piştî şîraniyê bi çi qasî bû dawet? Piştî şîraniyê bi heşt heyva bû dawet. Piştî şîraniyê bi heşt heyva bû dawet. Di wiha çaxê heşt heyva de bîranînê wê xweş hebin? Xwedê bîranînê me yê xweş hema telefon bûn. Belê. Zêde wilo kêm bûn yanî batîbar dûrî bûn. Em li Dêrkê bûn û ew li Qamiş. Heta çûn Şamê jî dû bira. Belê diya Sîpan roja hina te çawa bû? Hina me gelekî xweş bû. Ez çûm cem kufêra û ew jî hatibûn malê hêviyan bûn. Gavez hatî hemû li wê derê bûn direqisîn û ez tenê ji taksiyê peya bûm hemû hatin pêşiya min reqisîn. Şiûrê min gelekî xweş bû. Yani roja hinê gelekî li ber min xweş bû. Cîhaz bûn musecele ew bûn û li şareyê bû li pêşiya devê deriyê mala bavê min bû gelekî xweş bû. Bavê Sîpan daweta te çawa bû? Xwedê daweta min rojeke xweş bû. Ji mirkî rojê wilo xweş kêm bûn. Rojeke xweş bû û xweşî bi hûrî hevalên min dora min bûn, kesê ku em hijwa dikirin dora min bûn. Roja dawetê me firavîn da dostê xwe û em xêlî em em dûr em çûne xêlî me bûk anî û rêya me gelekî dirêj bû rastî bi tişta xweş rojeke wilo bihar bû yanî di biharî de bû ew xêliyê wilo dirêj me xweş bû yanî ne wilo Ti zehmetî tê de me nedît û piştî em gihan nadiyê me kêfxweş me kêfxweşî ke wilo weke xewnekî çêbû. Îtîbar tecrîba ewriye ser însan ra û. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya malay wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey kura kî minî zave. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya malay wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey kura kî minî zave. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemilî Çavan didine xortan li vî milî û wî milî. Govende li dinya malay wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey gula kî minî zave. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemilî Çavan didine xortan li vî milî û wî milî. Govende li dinya malay wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey gula kî minî zave. Belê diya Sîpan roja dawetê çi çi heziriyê te bûn wê rojê? Rojeke gelekî xweş bû yanî ez sibehî rabûm xwe hazir kir ez çûm cem kufêra yanî gevaz rabûm fistanê spî min bû gelekî min xwe di eynkê de dît gelekî xweş bû yanî şiûrekî gelekî xweş çêdibe gava min ho fistanê spî li xwe dike li pêşî eynkê elûm ez hatim malê ciya min hemû bavê min birayê min û xalanê min hemû li nav dara de bûn. Me sûret li wê derê girtin biçekî heta yanî bavê Sîpan ew hatin êdî ha distê me girt û em derketin birayê min distê min girt ez derxistim ji hewşê û heta em gihan dêrikê ji xwe nadî xweş bû yanî hemû ehl bûn keçik bûn xort bûn heval bûn yanî yê hemû me nas dikirin diraqisîn û kêfa me gelekî hat yani ji xwe daweta me bû û kêf kêfa wa bû jî ya me bû jî rojeke gelekî xweş bû nuqtekî tenê piçekê me aciz bûn gava cema û çûn. Bicekî me hêsir ser wa barandin lê elhemdulillah gelekî xweş bû daweta me. Belê em gelekî spasiya we dikin bavê Sîpan û diya Sîpan ku we derfet daye me em derbasî mala we bibin. Da em va bîranînê we xweş bînin bîra we û em hîvî dikin ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî bi hev re berdewam bikin. Hûn sax bên û ser sera û ser çava hatîn û em jî spasiya we dikin û ev bîranîn anîne bîra me. Belkî carna em bi xwe vale nabin va tiştan bên bîra xwe ta hat ta anî bîra me û saeta te xweş. Li hele wisa li ser çavan ser çavê min hatin. Spasiya we dikin ser çavan hatin. Spas û em careke din jî spasiya we dikin. Xunavê, hemû sanek bide min.